خلکن روجهلات کردستان جی لدیجی کریزا آبوری داد کون قادان. مالنشینن تلکومه ل ایران کومبون و لدیجی پاشگوه کرنا دا خوازن خواه نرازی بون نشاندان. li Rojhilatê Kurdistanê her got diçe krîza aborî kûrtir dibe. Malnişînên Rojhilata Kurdistanê li dijî krîza aborî dadkevin qadan. Malnişînên Telekomê li sê bajarên Îranê kom bûn û li dijî paşguhkirina daxwazên xwe nerazî bûn nîşandan. Daxwazên wan bi cîhanîna qonaxa sêyem a sera rastkirina mûçeyan, baştkirina xizmetên sîgorateya tendurustiyê kirin. Malnişînên Telekomê 22 Hezêranê li bajarê Ehwas, Tehran û Sineyê di berdewamiya duşemên xwepêşandanê de kom bûn. Qonaxa sêyemîn a plana rêjebûyîna malnişînên Beşadawî ya qanûna plana pêşkeftina heftemîn e. Got armanca zêdekirina mûçeyên malnişînan bo ji sedî not mûçeyên got ji karmenda retênedayîn hat ragihandin. Divê zêdekirina 6 sedî di bendên qanûnî de were nirxandin. Di vê mijarê de Koma Sendîkaya Penaberan got penaberên Telekomê piştî veguhestina vê pargîdaneyê bo serokatiya taybet bin pêkirina mafên xwe yên qanûnî protesto dikin. Malpera Klober News ragihand got krîza tifonê sîgorateya civakî û malnişîna delî Îranê encama talankirin, gendelî û destwerdana hikûmetê ye. Her wiha malperê nivîsand sîgorateya civakî û fonê malnişînan divê yek ji stûnê herî girîng ên ewlehiya civakî di her civakê de be. Felsefeya vansaziyan ew e got karker, mûçeger, xizan û komên lawaz di demên nexweşî, bêkarî û seqetî û pîrbûnê de bêstargeh nemînin. Hat destnîşankirin got beşek mezin ji karker û çînên jêrîn bi eslê xwe li dervî vegirtina sîgorateyê ne.